Pira Delal Zaxo yek ji şînewarên here kevne li deverê tête nasîn. Li ser rîbarê Xabîrî hatiye avakirin, dirêjiya wê 114 mître û firehiya wê 4 mîtr û 70 santîmetre û bilindihiya wê 15 mîtr û nîv e. Li dor mêjûya avakirina vê pirê gelek boçûn hene. Lê mêjûnivîsê Kurd Mihemed Emîn Zekî avakirina vê pirê bo serdemê Yûnaniyan zivirînît, bi serkêşiya Zeynefûnî demê li sala 401 berî zayînê di Kurdistan rê re derbas bûyî ev pire ava kiriye. Dîsan hin jî dibêjin li serdemê Romaniyan ev pire hatiye avakirin. Mixabin heta nûke ev piraheya dîrokî nehatiye di nav lîsta UNESCO ya cîhanî ya şînewara de. Renge ew jî bo gelek egera zivirt bo xem sariya hikûmeta Iraqê di wextê xwe de. Helbet hikûmeta Herêma Kurdistanê jî gelek bayax dane vê şînewarê herê giringê dayî ew jî sala 2017 karê nûjenkirinê dabî. Nûjenkirina wê hate du mahî kînan û hemî van rînma û saloxeyetê rêkit şînwar pê têne nûjenkirinê. Her wisa ev carek dî jî hikûmeta herêmê em wekî rêveberiya şînwarê Zaxo gel serokatiya bajêrê Vanê ya Zaxo rabîn bî hewlekê bo rakirina van zêdegaviyê dorûberê pirê û dirustkirina wekî Hindek dernişka bo riştina xelkekê beramber vî şînewarê hen girek ew parçek jî mayî em wekî rêveberiya şînewarê Zaxo dê hewl dîn wî parçey temam kîn û nûjen kîn wan dîfan rên mayê şînewarî. Evê pirê çendî nav bo hatîne danan û her navekî ji wan serhatiya xwe heye. Lê li dev Kurdan û xelkê deverê bi pira delal navdar bûye û bi wê tête nasîn. Em miletek in dikevin dam heş nivîsînê nakin. Me tişt bi xwe nenivîsiye, me tişt neparaste. Heke me nivîsî bijî me neparaste. Vêca ev navê pirê ez bijim pira ev pira delal an pira berî an pira mezin an pira ebas wekî cara dijmina digotî. Ev yek ji wan mijaran e ku ez bijim êkem şînware dinyayê de hinde nav heye. Êkem şînwareke di vê cîhana hinde mezin de. Mesela Tac Mahal Tac Mahal e. Şîra Çînê hema şîra Çînê ye. Yanî ev ev burcê bîza ew burcê bîza xilas. Ya me evî em bijin pira delal dibêjin pira delal ew efsaneyeke çîrokeka efsaneyî ye dibêjit hosta wê ev pira ava kirêkê mesîhî bî û kiçayî bûyî delalê firavîn tîna tenê storeka wisa hey nefsê wî jî li Elbanyê jî hey nefsê wê storê li pirêt Elbanyê jî heyt heyn bij kiça xwe kir qurban heta pira ava kir ji ber hindê xelkê vê minteqê navê kir pira delal. Vê pirê ne tenê di mêjûyê de cihê xwe girtiye û giring e, belkû di edebiyat û çîrokên gelerî jî de rengvedana xwe heye. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.